Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bi hatina meha Remezanê, xelkê Amedê ji bo paşîv û fitara xwe amadekariyên xwe yên dawî dikin û berê xwe didin dikanên xwarin û vexwarinê. Ji ber ku dê meha Remezanê wek salên dawî dîsa gelek germ derbas bibe, xelk dixwazin hemû pêdiviyên xwe bistînin û di meha Remezanê de pirsgirêk nejîn. Dikandar jî ji eleqeya xelkê keyf xweş in. Devê Remezanê yani me çi dibe. Berê Remezanê zaten tên germî de ji vî germî de zaten kesekî dernakeve heta 10 hefte. Heya devê eydê wan ancak çi dibe. İşê me teve dibît ba. Ji bo fitara xwe veke xurma dibên, ava susê ye. Meyan kökê em dibêje, ew pir dibin. Ew meyan kökê jî zaten ji bo fitariyê ji bo meretîne be. Xelkê Amedê jî li gorî hêza aboriya xwe ji bo Remezanê çi pêwîst be ji xwe re distînin. Xelk dibêjin ew dixwazin di Remezanê de sifreyên wan dewlemend bin. Goştê xwe her tiştê xwe hazir dikirin. Goraniya kêmasiya xwe jî derdixistin. û gorana wî lîstê dikirin û wî lîsta xwe jî gorana wî çê dikirin yanî. Em dê tişta distînin ji bona Remezanê yani zexîre, tawix. Me dimş girtiye me, helva girtiye me, şterî çal girtiye me, penêr û filan û her türlü me eşyayê xwe malzemeyê xwe me daniye. Di nava amadekariyên Remezanê de ne tenê xwarin û vexwarin heye. Her wiha di meha Remezanê de giringiyeke mezin ji bo paqijiyê jî tê dayîn. Bi hatina meha Remezanê bazarên Amedê jî geş bûn û bi piranî xelkê Amedê ji ber germahiya zêde berê xwe dide xwarinên sivik. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.